dest bi projeya ziftkirina riyan hatiye kirin. Bajarê Qamişlo, Hesekê û gelek bajarên din her wiha anka jî ez li bajarê Dêrikê me ku li vê derê êdî şaredariyê dest bi projeyên sala 2026an kiriye. Yek ji wan projeyan jî ziftkirina riyan e ku êdî anha ev du roj in êdî şaredariyê dest bi projeyê kiriye. Ji xwe weke hûn dîmen di dû min jî dinarin ku anha êdî dest bi xebat hatiye kirin. Ji xwe ziftkirina riyan jî ser du qonaxan e. Destpêkê ew rê em bêjin tê qeşirandin, piştre êdî tê ziftkirin. Ji xwe destpêkê jî weke bajarê Dêrikê wê riyê sereke werin ziftkirin, piştre êdî wê taxên nava bajar werin ziftkirin. Ji xwe îsal li gorî şaredariya Dêrikê projeyê ku dixwestin êdî bikin jî ne li gorî dilê wan in lê tevî wilo jî hewldan dikin ku em bêjin riyên heyî zift bikin ji bo ku careke din êdî em bêjin pirsgirêk an jî astengî li pêşiya ajokaran dernekevin. Ji xwe me dît jî di demên dawiyê de gelek qezayên trafîkê çêbûn. Yek ji wan sedeman jî sedem ew bû ku xerakirin û neziftkirina riyan bû lê anha li seranserî herêmê projeya ziftkirina riyan hatiye destpêkirin ji bo ku êdî rê li pêşiya qezayên trafîkê were girtin. Anha dixwazim bêtir agahiyan ji mêvanê li gel xwe werbigirim. Li gel min jî birêz Îbrahîm Seedo ye, berpirsê beşê fenî yê Şaredariya Dêrikê. Birêz em we spas dikin. Îro xebatê we li vê derê çawa derbas dibin? Xwedî îro xebatê me baş û karê me baş in. Me qeşata anî şirketa Cûdî. Em cadeyên her qat qeşêrîn. Di nav bajêr tevî dê nêzîka du kîlometre heye me biqeşêrîn û me tebeqak zift ji nûr derîn ser. Em bêjin ev çend roj dest bi ziftkirina riya kiriye wê ev proje kengî heya çend rojan berdewam bike riyê sereke hûn dest pê kê çêdikin yan bi çi awayî be? Xwediyê me dest pê kir ewila em berî sibokê me dest pê kir şixulê 250 mître mukab zift me danî şer'ê me yê din ne cahiz bûn heji keser ji wan lazim bûn em niha ma cahiz dikin. Xîla isbu'a bê inşallah me car dî dest bi ziftê bikin û di nav hara tev da de me dest pê bikin inşallah. Şixulê 15 roja 20 roja bi kûr me pêk anî inşallah. Mamoste ji xwe me dît jî gelek qezayên trafîkê çêdibûn lê car caran jî ji ber xerakirina em bêjin neziftkirina riyan bûn. Wekî şaredarî tedbîrê we çi hene? Ne tenê em behsa bajarê Dêrikê bikin lê riyên sereke jî ê di nava bajara de. Xwedî riyê sereke nav bajara dî ew jî ew jî gelek astangî di wan de çêbûn. Ew jî niha ka qeşare tê dişixul û hemû tişt tê dişixul û em ê hinî hino hino û belişî nizêk jî dikin wan ew jî wê pêk bên inşallah nêzik. Weke Şaredariya Dêrikê projeyê wê sala 2026an çi hene ji bilî ziftkirina riyan? Ji bilî ziftkirina riyan serfsihî li cem me heye, av li cem me heye, înara sedê li cem me hebû me pêk aniye. Munasif bû ê li ser riya hara Zorava ew jî me pêk aniyê. Niha dewarak jî me dayî pêşiya xwe. Bi xêr em ê wê jî nêzîk dest pê bikin. Nêzîkî geracê yê ser sindoqa belediyeyê dewara wan e. Wê çend mitir di nava bajarê Dêrikê de were ziftkirin? Nêzîka 4000 mitir mukaeb wê çêbin nava bajarê Dêrikê de zift wê çêbin. Teqrîben wê çiqas pere lê here wek ev projeyê ku dan destpêkirin ji bilî ziftê. Em behsa ziftê jî bikin û projeyê cuda jî. Perê ziftê dor sê hezara wê lê 300,000 dolar wê lê here ji xeyrî beşê serfsihî û avê wan e. Ew ji ê em behsa ê serfsihî bikin ji xwe te got hûn amadekariyê çarxereyekê jî dikin ew giştî wê çiqas li wa here? Ew nêzîka 60 hezarî me jêr danî îsal. 60,000 dolar me jêr daniye. Ji bilî va projeyan wekî şaredariya Dêrikê ti proje li pêşiya we hene? Wek mişter got projeyê me înara sedê me ji bîrka me ji sêdê çê sindoqa belediyê çêkir 7000 dolar lê çû. Munasif 6500 dolar lê çû. Dewaren hat pêşiya me ew jî 16000 dolar wê herê. Evana sindoqa belediyê me jêr xesisandine. Mamoste ji xwe te behsa projeyê serfsihî kirin. Car caran em dibînin jî di nava kolanan de dema ku pirsgirêkê serfsihî di nava malan de derdikevin Derdikevin û rê dişikînin piştî ku ew rê tê ziftkirin. Gelo wekî şaredariyê amadekariyê we ji bo vê yekê çi hene? Xwedî amadekariyê me em dixwazin milet me re alîkar be. Yanî milet em niha îro mehek me ji war gotî êk ava wan hebe ê serfisihê hebe bera haziriya xwe bikin berî em zift bikin. Ne wela em zift bikin em cardî bîn bişkînin û mişkile ji me jî re çêdibe ji wa jî re çêdibe ew cadayê bikûn cardî seqet bû. Gelek spas bo te. Ser çavê min, ser çavatên xêr û xweşî. Belê Aras xwe bi vî awayî bû ez dixwazim hinek dîmen jî ji we re û temaşevanan re li vê derê bidim xuya kirin. Ev jî dîmenên rasterast in ji nava kolaneke ji bajarê Dêrikê ku anha êdî komên pispor xebatkar hatine vê derê destpêkê kolanê paqij dikin piştre êdî wekî em bêjin qonaxa yekemîn rê tê qeşirandin. Piştre êdî ku were qeşirandin ev riya hanê êdî cawê dest bi ziftkirina riyan were kirin. Ji xwe me behs kir jî gelek sedema qezayên trafîkê ew bûn ku rê nedihatin ziftkirin an jî xerabkirina riyan bû lê îro em dibînin careke din li seranserî herêmê projeya ziftkirina riyan hatiye destpêkirin. Rastî veya gaveke pir baş e. Ji xwe mêvanê li gel min behsa projeya serfsihê jî kir. Gelek pirsgirêk car caran di nava malan de çêdibin. Piştî ku êdî ev rê têne ziftkirin car din ew malbat derdikevin nava kolanan û wan riyan xera dikin. Ew jî dibe sedemek ku em bêjin qezayên trafîkê zêde bibin. Lê wekî şaredariyê bangawaziyê li milet jî kir ku xwedî li vê yekê derkevin. Êdî beriya ku em bêjin rê werin ziftkirin ew pirsgirêkanan jî werin çareserkirin. Îro pêwîst e gel jî ne tenê em behsa mijara ziftê bikin an jî mijara serfsihî bikin. Ji bo paqijiya bajaran jî îro ji her kesî tê xwestin ku xwedî li şaredariyê derkevin, xwedî li bajarê xwe derkevin û destê xwe bidin destê şaredariyê ji bo ku bikaribin bihêlin ev bajar paqij be.